Ocb vayeke em bêwinî qiyafe bigirnî sa emelek xwe ra. Belê. Vî emelê xwe rind bizanonî. Qunco delal bikinî. Wê ra ejne qunco delal. Bêwinî iftixar bikinî li emelek xwe. Xwedê ocbê qewerek li vî rivayeta jî heye, viyan merahil xwe heye. Bazı wextan ocbê me li bareyê xwedê îmanê me ye. Belê. Ocb dekinî yani em we xwe re razî nî ji xwe teşekur dekinî ki me îman aniye xwedê. Yani li heqîqet em xiyal dekinî ki me we îmanê xwe rewneq daye dînê Xwedê tebarek ve teala. Fikreka ku ekinî. Belê. Ki bazı wextan şayet em e xwe jî halî newnî ki li nav ocbê nî.